باش بینەرین هێژە ئەمەژوەرە ئەو ئامارên ku rêveberiya xweser di demên zaviyê de belav kirine li ser êrişên Tirkiye ziyanên ku li ber jêrxane û herwiha jî dezgehên yên rêveberiya xweser û Rojavayê Kurdistanê hemûyî ketine. Rêveberiya xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê nûtirîn amarên ziyanên ku li ber wan dereketine, li ber êrîşan ketine ragihand ku êrîş ji 5 hetanî bi nehê cotmehê ve berdewam bûye. Rêveberî dibêje ku di wan êrîşên berdewam de 104 pêgeh avahî herwiha jî navendên xizmetguzariyê hatine armanc girtin. Di derbarê kiryarên Tirkiye lê dijî wan navçeyan daxwaza lêpirsîneke navdewletî ya zilal û bêalî kir. Li gorî wan amarên ku rêveberiya xweser belav kirine bînerên hêja ziyan gihîştiye bêhtir ji 5 milyon welatiyên em bêjin Rojavayê Kurdistanê bi taybetî ew jî bi sedema armanjgirtina kerta petrolê herwiha jî ya sûtemeniyê ku tê de 17 pêgeh bi taybetî û avahî hatine armanjgirtin ji wan jî wêzgeha Swêdiyê bûye ku di demên dawiyê de me balik şand ser 11 pêgehên wêzgehên elektrîkê hatine armanjgirtin bi sedema wêyekî jî bêhtir ji 2 milyon kesan li hemû navçeyên Cizîra Rojavayê Kurdistanê ziyan gihîştiye ber wan. Li aliyekî din jî ziyan gihîştiye du pêgehên avê bi taybetî di demên dawiyê de pirsgirêkeke berbiçav bi avê de derketibû bi taybetî jî li ser navçeyên Rojavayê Kurdistanê êdî bi sedema wêyekê jî 18 wêzgeh yên li Cizîra Rojavayê Kurdistanê ji kar ketine û elektrîk jî hatine birîn wiha jî wêzgeha Elok bi taybetî ya avê di nexweşxane jî bi taybetî li Cizîra Rojavayê Kurdistanê û Kobanê jî bi tevahî ji kar ketine herwiha jî 48 dibistan hatine armanjgirtin û proseya perwerdehiyê jî hatiye rawestandin. Ne tenê bi vî awayê bînerên hêja sê pêgehên avahiyên pêşesaziyê jî li Cizîrê û Kobanê jî ji kar hatine xistin herwiha jî akademiya ya rahênanê ya hêzên ewlehiyê ya navxwe bi taybetî li navçeyên Rimêlan ku hate wêrankirin herwiha jî artêşa Tirkiye 508 lêdanên yên hasîmanî û bejayî ji Rojhilatî Dêrikê ve Hetanî bi şehbayê ve encam dan. Li gorî rêveberiya xweser ziyanên canî jî bi vî awayî ne. Di van êrîşan de 44 kes canê xwe ji dest dane. Di nava wan de jî jin û zarok jî hebûne bînerên hêja. Ji wan jî 29 endamên hêzên rûberûbûna madeyên hişbir bûye. Herwiha 55 kes jî birînzar bibûn. Ev amarên ku me ji we re ragihandin amarên zawiyê amarên ziyanan bûn bi taybetî ku bi sedema êrîşên Tirkiye yên artêşa Tirkiye li ser navçeya yan jî navçeyên Rojavayê Kurdistanê çêbûbûn me ji we re ragihandin.